Ez kêfxweş im Kurdistan 24 li vê hêlê de kêmasiyek mezin temam kirî. Demek dirêj em ev nas dikin. Gelek cara me röportaj kirî hêla siyasî, hêla aborî, hêla civakî, hêla çandî de ez spasdar im ji bo we. Kêmasiyekî mezin temam kirî. Loma pîrozbahiyek mezin ji bo we dikim. Kanalê Kurdî her zaman ji gel re her gerîngê mezin in, rind in. Ku nava gel de tîr û Pirskayê gel tu bînî ziman, tu bidî dinyayê bidî peyvekirin, ji te bêjim xelk zanibe wey evet ev qenalê wî hene. Yani sadece qenalê dina ku me kayıp dikin se me hinda dikin naxwazin me bînin gündemê û men bî gündemê pir baş e. Yani ev ya piçilmasın em hev dû bidînin em zanin qenalê me hene kîja dibe bira bibe. Qenalê Kurdî her gerîngê mezin in, rind in bira xelkê bînin gündemê. Demê em havêkî guhdar dikin zêde li Hûn li Başûr program çêdikin lê li Bakur daha zêde bin û rêveberê BDP'ê, HDP'ê em dixwazin kî hûn zêde wan jî alaqeder bin, wan jî guhdarî bikin û dengê wan bigihên cîhanê. Vê di xizmetê daha zêde bikin, bigihên însana. Însanê me di hesreta hesreta însan nola we dane. Dixwazin bifikirin, dixwazin tişta bêjin, xwe nagihên her derê. Bona wî belkî barê we wê giran be feqet gere hinkî din cehd bike. Veşana da jî ha yanî milliyeta Kurda, netewbûna Kurda gerekî derxine pêş. Hemû televîzyon alîkarê yalîkî partîkî newin tenê. Yanî her alî da her tiştî realîst hildin wî şeklî pêk bînin wê şinatir veşanê da ser çanda Kurda. Kultura Kurda ser xorta bernama çêkin kî Kurd zarê Kurdan jî xortê Kurdan bala miletê me bikişine, bala neteva me bikişine. Kanal 24 em dişopînin û diecibînin kanalek gelek baş e. Zêde li ser ciwanên Kurd bernama çêbike wê daha pêş de bikeve. Bi rastî jî neteva Kurd Li ser websekine ew ê daha zêdetir kar û bar bike. Ji ber wê yekê jî em spasdarê we ne û Kanal 24 kanala gelê Kurd e, ê Kurdistaniyê ye. Zêdetir ser ziman zêdetir bisekine ew ê daha baştir be. Gelek spas.